Newroz serxetê demokratî ye. Newroz muqawemet selam wel hurriye. Newroz cejna buharê ye. Newroz cejna vejînê ye. Newroz aşîtî û wekhevî ye. Newroz agirê ronahiyê ye. Newroz biratî û yekîtî ye. Newroz bedena mezlûm û bêrîvana ye. Newroz doza şehîdan e. Bi tav û ronahî. Bi çûna xemê. Bi xweşiya demê. Bi evîna bilbil. Bi bêhna sorgul. Sed rêz û silav. Bi misk û gulav. Hevalên delal. Hûn hemî bi xêr hatin ser Ser sera ser çavan re hatin. Newroza we pîroz be. Wê bibe rizgarkirina Efrînê û Girê Spî. Ev agirê Newrozê ya ku bi bedena Kawayê Hesinkar, Mazlûm Doxan, Bêrîvan û Rehşanan pê ketiye, wê her tim zîndî bibe. Ev agirê aşîtiyê ye, ev agirê berxwedanê ye, ev agirê serhildanê ye, ev agirê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ev agirê Newrozê li gerîlayê Serê Çiyan pîroz be, Serê Kaniyê pîroz be, Efrîna delal pîroz be, Girê Spî pîroz be, Hewlêrê pîroz be, Amedê pîroz be, Qamişokê pîroz be, Mehabatê pîroz be, li bajarê Hesekê pîroz be. Wê kes nikaribe roja me tarî bike. Wê kes nikaribe agirê Newrozê vemirîne. Agirê 50 saliya rizgarkirina hemû gelê Rojhilata Navîn e. Bi fikr û raman Ocalan ev agir hatiye pêxistin. Bi fikr û ramanê Ocalan 50 sal in li Kurdistanê bi coşeke mezin, bi berxwedanî, bi tekoşîn Newroz tê pîrozkirin. Belê wey hezar silav ji rêberê mirovahiyê re, Rêber Apo re. Bi berxwedana Rojavayê Kurdistanê, bi şehîdên qehreman, bi fikr û ramanê Ocalan, bi coş û heyacana gelê me, me pêxist em ê ana li dengê rêberê aşîtiyê, rêberê ronahiyê yê ku bi fikr û ramanê wî em anha Newroza xwe pîroz dikin. Em ê bi hev re peyama rêberê neteweya demokratîk Birêz Abdullah Ocalan guhdar bikin. Gelê me yê welatparêz di serî de li Rêber Apo li hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê pîroz dikin. Em ê soz didin ser rêka wan berdewam bimînin. Her dem em ê kar û xebatê, tekoşîna asta berxwedanê bilind bikin hetanî herêmên dagirkirî Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrîn jî bêne rizgarkirin. Fermandariya Hêza Komandos Herêma Cizîrê. Çepkekê germ ji bo na. Dişînin silav ji dil û can, dişkînin qeyd û zincîr û pîlan. Gel ban dike li nav deşt û çiyan, em Kurd in ji raman Serok Ocalan. Şahiya Newrozê her li dar bû, dara te pir nazik û jar bû. Serê kaniya bi bîrî û bawer û hawar bû, nazdar û êş û dijwar bû. Lê çi bikim ez ji destê dijminan neyar bû, serê kaniyê neyar bû. Çepkekî germ. Bi yek dengî em bang kir. Ev dengê azadiyê bû, dengê rastiyê bû, dengê aşîtiyê bû, dengê felsefeya me bû, dengê dîroka me bû, dengê rêberê me bû, dengê seroka me bû. Bijî Serok Apo! Bilindtir heval. Heval her kes destê wer cana. Coşa Hesekê. Serok Apo. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Belê, hevalên hêja, ana Newroza me wê hîn geştir bibe, wê hîn xweştir bibe. Di rêzê de helbestvanekî li ber dilê her Kurdekî li Rojavayê Kurdistanê şîrîn e. Her kes wî nas dike bi helbestên xwe yên şoreşgerî û Kurdistanî û evînî tê naskirin. Hûn û helbestvan Ferhad Emerdi. jiyan pêket, agirê berxwedanê ye, agirê aşîtiyê ye, agirê Rêber Apo ye, agirê bedena Mazlûm Dogan e, Bêrîvan û Rehşan e, agirê Ronahiyê ye. Pîroz be gelê bajarê Hesekê, bi coşeke mezin, bi çepkên we, bi lîlandina dayikên me, Newroza we pîroz be. Newroz berxwetek demokratî ye. Newroz. Erê, ev agirê azadiyê vêket, agirê Newroza 2023 vêket, agirê berxwedanê ye, agirê aşîtiyê ye, agirê Rêber Apo ye, agirê bedena Mazlûm Dogan e, Bêrîvan û Rehşan e, agirê Ronahiyê ye. Pîroz be gelê bajarê Hesekê, bi coşeke mezin, bi çepkên we, bi lîlandina dayikên me, Newroza we pîroz be. Agirê Newrozê wê bibe agirê rizgarkirina Serêkaniyê. Ev agirê Newrozê wê bibe rizgarkirina Efrînê û Girê Spî. Ev agirê Newrozê ya ku bi bedena Pawayê Hesinkar, Mazlûm Dogan, Bêrîvan û Rehşanan pêketiye wê her tim zindî bibe. Ev agirê aşîtiyê ye. Ev agirê berxwedanê ye, ev agirê serhildanê ye, ev agirê şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Erê, ev agirê azadiyê vêket, agirê Newroza 2023 vêket, agirê berxwedanê ye, agirê aşîtiyê ye. Agirê Rêber Apo ye, agirê bedena Mazlûm Dogan e, Bêrîvan û Rehşan e, agirê Ronahiyê ye. Pîroz be gelê bajarê Hesekê, bi coşeke mezin, bi çepkên we, bi lîlandina.